Vê rêkeftinê di van du roja de axiftin û boçûnên cuda cuda peyda kiriye di nava xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê heta ji derveyê Rojavayê Kurdistanê ev in ku li Ewropa jî dijîn ku di nava koçberiyê de jiyana xwe derbas kirine. Hene digel in bi tenê bo wê yekê xîn zêdetir neyête rawestandin û hene jî sehkinê ku ev rewşa dê berevkî ve çiton ne dirazîne jî xîna şehîdên me ne erzan e. Ew hemî şehîde me dayîn derencamên wê dê çi bin. Ez zêdetir di nava stûdyoya vekiriya Kurdistan 24 li Qamişlo ser vê mijarê bi rawestim. Çalakvan û siyasetvan Şemdîn Nebî di gel min de ye. Mamosta Şemdîn tu gelek gelek bi xêr hatî. Xoşxal im em ê ku dû dibînîn Evrûke Rojavayê Kurdistanê. Lê ya giring piştî vê rêkeftinê hîn çawa dibînin ew xalên hatîne diyarkirin rêkeftinê berjandiya me de yek weke gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê? Destpêkê silav û rêz kêfxweş im îro ku hûn li Qamişlo ne û cihê şanaziyê ye bi rastî. Silavê germ ji hemû karmendê Kurdistan 24. Niha em ê bi du renga lê meyzênin. Rengê yekê? Rengê yekê hêza eskerî wê bimêne Rojavayê Kurdistanê. Hêza Kurdî wê bimêne li bajarên Kurdî. Çek destê Kurdan de. Destê Kurdan de. Ev tiştî pîroz e. Yanî rehetîkek cim xelkê Kurd çê dike yanî. A di dua em ê gotina cenabê Serok Mesûd Barzanî bêne meydanê a got dibê 20 sal guftûgo çêtir e ji rojeke şer. 20 sal. Ev jî dîsa dil xweşker e. Cihê şanaziyê ye bi rastî. Lê tişta ku bûyî û hatiye muzekirin ne li gorî tumuhatê me Kurda ye. Ba tumuhatên Kurda çi ne? Tumuhatê me Kurda hemû tişt di destûrê de were nivîsandin. Sûriya kila merkezî, federal, navendî ji mafê Kurd tê de çareserkirî be, Kurd serbilindayî bin. Yanî heta anihakê ew meselê siyasî zelal nebûne û berdewam bî. Em neşên bêjin hêşta ziye carê ev e qonaxa yekê ye qonax bi qonax vê te ve bête çareser. Taybet ez ji vê dibêjim. Yanî ev ke merheleke bîdayê û hêzên Kurdî bimênin bi rengê îdara îdara zatî muwesa ew îdara merkezî muwesa Cihê şanazî ke hinkî li cem xelkê çêdibe lê ne li gorî tumûha ye. Tumûhê me 20,000 şehîd û dehê birîndar e û koçberkirina me û tişta ku 15 sal hatî serê Kurda ne ew daxwaziyê me ne. Daxwaziyê me biryara konferansê netewî Kurdî ye. Biryara konferansê netewî Kurdî dawa Sûriya la merkezî siyasî dike. Ew Sûriya la merkezî siyasî a Biryara min e. Biryara hemî Şam jî dibêjin em em tiştekî wisa qebîl nakin. Sûriye ka yekgirtiya merkezî. Ev vêca mujtema duwelî heye. Ev dewletê damin hene ê ser vê îtîfaqiyê sekin. Fransa ye, Amerîka ye, Herêma Kurdistanê bi şexsê cenabê Serok Mesûd û Kak Nêçîrvan. Ji xwe ev ê hişt ku riyahetek cim xelkê çêbibe. Her wexta ku ku derketin û erabê îtîfaqê Kak Nêçîrvan e. Belkî ez yek ji wan kesê ku ku ez digiriyam di mal de, ez dibeec. Lê wexta min dît hinekî riyahet ji min çêbû. Bi nûdê wê zelal bûn. Wexta ku Qesed rûpela xwe yî fermî de neşir kir bi nûdê îtîfaqê û got ku wê ew çeteyên xirab û ew kesê ha wê derbasî bajarên Hesekê Qamişlo bibin. Heyecanek germ jî xelkê çêkir. Baş bû ku zelal bû û xelkê vileheqîn û ji xelkê re dane xuyakirin. Hêviyê me ew in ku merheleyê tên, rojên tên, ew guftûgoyên ku çêbibin, tevgera siyasî kurdî sûrî tê de muşarek be bi navê mercaiya kurdî yek deng bin. Ya ku inbisaq û Yani direng mayne aliyê kurdî hêşta û yek dengiya çênekiriye taybetî ji di vê rewşê de. Mekîtiya kurdî me çêkir. Welatê Kurd çêkir. Ne siyasî. Ne siyasî. Tişkî siyasî ya tê de nîne. Ev piştgiriya ku çêbûye ji bo piştgiriya vî miletê çêbûye. Ji bo ev milet nê kuştin, penaber nebe, tehdelê ne. Xelkê me li Ewropa, xelkê me li Ewropa ji 80% ne. Ev ke jî li Almanya dê me romal hebe. Îro bûnê îro bûnê li Almanya Şivan Perwer do girta xwe teyarê qut kir û rasen çû wê de muşarekê bike. Ev helwêst hemî cihê destxweşiyê ne. Dîmenên bonê jî em nû ket bînîn li ser ekranên Kurdistan bi çare bi xweşhalî ve ku xelkekî zêde êdî xwe amade kiriye ku di nava evê xwe pîşandana berfirek û dî li Herêma Kurdistanê jî yanê bi xweşhalî ve li Hewlêrê, li Silêmaniyê, li navçeyên cuda cuda li Herêma Kurdistanê ji bo bilindkirina dengê Kurd, piştevanîkirina gelê me Rojavayê Kurdistanê hebûye. Ez behsa babetê nêvdewletî bikim, Emrîka û Fransa nû ke. Henî hem ji aliyekê ve piştgîr in ji bo Kurda ku mafê wan neyête xwarin. Hem ji aliyekî ve nêvbeynkariyê dikin. Lê li destpêkê digotin xiyanet hatiye kirin. Rastî jî xiyanet li Kurda hatiye kirin ji aliyê nêvdewletî ve yan jî hemî gava me pişt hebûye. Niha Amerîka ji roja roj de divê bi eskeriyan bore tehamulê bikin. Tu damin tune ino sibey ez siyasiyen Kurdistanekê ji we re çêkim. Lê sînatorê Amerîkî Lindsey Graham cihê serbilindayiyê bû. Barzanî baveyekê bû sînator Lindsey Graham bû bavê duduwa ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê re. Piştî cenabê Serok Mesûd Barzanî. Ev ê şanaziya û meşrûeyê ku qediman ji Kongresê Netewî re raya dinyayê hemû hat guherandin. Îtîhad Ewropî biryar derxist, Umum Mutehîda derxist, Ferensa Macron di riya cenabê Serok Nêçîrvan re tedexulek qewîn kir û mubaşer mişrif bû ser îtîfaqê û dextek duwelî çêbû. Trump tewasul bi Ehmed Şer'e re kir got vê îtîfaqê emza bike. Hem ev texyîra ku çêbû bû cihê şehnaziyê li cem gelê Kurd û cihê spasiyê. Taybet tu dizanî jî kê ne mesele eno wela ez bi xwîna zarokê me mişa neçê yanî. Ez birayê du şehîda me. Cihê wana behişt bi tişt. Yanî ez qebûl nakim xwîna birayê me dirayê. Ez vê şerê xwe xwe întîhar bikim. Nehêlim ku mafê miletê Kurd herê. Em nehatine ku mafê miletê Kurd îro di Sûriyeyê de pêk ve biçe. Babetê herêmî Mamosta Şemdîn, Mesela weke min li Rojavayê Kurdistanê jî ne li aliyekê ve xeta sinorî me digel Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê heye û Salih Muslim jê maje pê dikit Rêveberiya Xweser civîneke digel aliyê Tirkî hebûye û ya baş bûye. Heta çi rade giring e yanî hewl bête dan gel welatên herêmî jî peywendî baş bin di berjewendiya Kurdan de ne li dijî Kurdan. Te çi bawerî pê heye? Ha ê min Tirkiye bi nisbê ji min re sînorê na 900 kîlometre. Û Tirkî dijminayiyek dijminayî bi gelê Kurd Sûrî Rojavayê Kurdistanê re dike. Lê mercaiya Kurdî a ku nivîsa xwe dîsa ez divegerime wê bera biçe Tirkî. Bêje Tirka bêyexî em ser xaka xwe ne. Em nêzîkî we nabin. Ev 14 salê vê herba di Sûriyeyê de yek fîşek neçûye aliyê Tirkî. Û her tevgera siyasî Kurdî û quwatê eskerî Kurdî ev sînor parastine. Gune vane belkî DAIŞ heke ji Tirkiye dihatin dîsa biçûnane Tirkî. Kurtî, xiyanet li defte çi ye di rewşê tu soda? Xiyanet çi ye? Xiyanet ku tenazul ji mafê gelê Kurd Sûriye de bibe. Ji xwîna şehîda. Ew xiyaneta mezin e. Xelkê Kurd wê naletê bînin dinya û axira. Wekî tu li Facebookê jî dinivîsî intehel iqtibas. Intehel iqtibas. Wey her bijî mamosta Şemdîn gelek gelek xweşhal bîn ku ev rûket gel min dabî. Hêviya wê yekê em li herêma Kurdistanê ku bibînin. Allah nêzîk ne dûr. Gelek gelek spas bû. Her bijî.